Dibêjin rojekê cîranê Mele Nasirdîn ji boy ku qerf û tinazê xwe pê bike tê cem Mele Nasirdîn. Dibê seydayê me, pirsgirêkek min heye ez dixwazim tu jê re çarakê bibîne. Dibê Mele Nasirdîn dibê ka keremkê bêje. Dibê wele ev rişma kerê xwe digirim wê çago em tev dimeşin kerê min bi çar niga yê û ez jî bi du niga me em li hevdin nên. Dikani kerê min jî bike du nig. Dibê Mela Nasirdîn dineri va cîranê wî ya qeşmerekî temam e. Dibê wele cîranê delal ez kerê te nikan bikim du nig lê belê ez kanim te bikim çar nig. Dibê çawa seydayê me, dibê de tu her du destê xwe bi erdê de, cîranê wî ya her du destê xwe dide erdê, dibê de kerem ki hinekî bimeşe. Cîranê wî ya dimeşe, dibê bine, tu jî fena kerê xwe bû çarnik. Hûn her du pir xweş jî li hev dihatin. Di her ji te re oxir be.